Dema xweş be, em bi bernameyeke taybet bi hev re ne. We hemiya navê Hormuzê bihîstiye ez bawer im, ne wisa? Hormuz na gelek roja wê de ji ber şerê Îsraîl û Amerîkayê li dijî Îranê teng ava Hormuzê gelek di roja wê de Hormuz ji bo Kurdan ne xerîb e ez bawer im, ne wisa? We gelek cara stran bihîstiye. Erê Hormuz te hatî, erê Hormuz te hatî, pîrê min zeredeşt e. Tê bîra ne? Reşo digot rihê wî şa be. Erê Hormuz tu hatî, bibê xêrxweşatî, li welatê şevê zeng te hatiyê roja nûhilatî, îro pîr Tenge Hormuz ew niha cihekî ku cihê minaqişiyê cihê şer e. Bi taybetî piştî daxuyaniya Serokê Meclisa Îranê Qalîbaf got dewleteke herêmê xwe amade dike giraveke Îranê dagir bike. Bi wî awayî bi bala raya giştî çû ser wê herêmê ka çi ye, çi dibe, em behsa wê bikin, kîjan dewlet e, dixwaze ku derê dagir bike, ji bo çi girîng e, em hinek behs bikin, bi nexşeyan em behs bikin, Ekrem can bi belgeyan diaxive. Bilê kerem bikin ka em binêrin. Û Îran ji wê herêmê re dibêje ava Xelîca Fars, Ereb dijin Xelîc el Erebî, ava Medan e wekî hûn dizanin di dema Împeratoriya Medan de di destê Kurdan de bû ava Medan. Li wê derê giravek heye bi navê Girava Xargê girîng e lê ya ku niha dixwazin dagîr bikin êdî terga Xargê kirine pêşî Trump dixwast Girava Xargê dagîr bike. Nifûsa wê 8000 e, meznahiya wê 20 kîlometre çargoşe ye. Lê niha terka wê kirine, êdî plan guhertine, berê xwe dane sê giravên din ku ciyê minaqişê ye. Tifaqa Mîrên Erebî an jî Îmarat dibêje ya min e, dibêje ew girav yê min in, Îran dibêje yê min in. Yekîtiya Ewropayê piştgiriya Ereban dike, dibêje ya Ereba ye. Îran jî dibêje no Yê min in, lê di destê Îranê de ne. Hakimiyet niha di destê Îranê de ye. Ew ax di destê Îranê de ye. Em hinek behsa wan bikin. Tangeya Hormuz jî dikeve wê herêmê. Dirêjaya wê 39 kîlometre e ya Tangeya Hormuz. Yanî dema gemiyek dikeve ser wê avê heta bizivire di navbera Îranê û Emanê û Emaratê de derkeve zêde nêzî Îranê dibe. Lê gere 39 kîlometre ber vir de derbas be. Di wê 39 kîlometre de wê çi bê serê wê Xwedê bizane. Lewre Îran niha bûye çi dibêjin? Bûye filîtê qutu. Li wê derê xwe kiye filîtê qutu xerc ew ê dike. Rê digire, rêya xelkê dibire, xeraca distîne. Niha êdî gotiye firset ew firset e. Ew mafên ereba ji xwariye kî derbas dibe xeracê ji distîne. Xeracê distîne û gemiya ber dide. Niha Destûrê didê Japonya jî gotiye bi me Japon jî berdim, yê Hindê berdide, yê Çînê berdide. Bi wî awayî gemiyên ku xeracê didine Îranê, Îran berdide, yê ku Amerîka û alîgirê Amerîkayê ne jî bernade. Bi wî awayî lewra girîng e niha êdî dewleta ku dixwaze wan giravan dagir bike, ji bo çi dagir dike? Ez behsa wan girava bikim. Çi ne ew girav? Sê giravên girîng in. Erebî navê yekê Kubra ye, yek Tam Kebîr e, yek jî Ebû Mûsa ye. Îranî dibêjin Tombê Bozorg, Tombê Kûçik û Ebû Mûsa. Yanî Timba mezin, Timba piçûk û Ebû Mûsa sê girav in. Niha hûn ser nexşê dibînin. Lê binêrin Ebû Mûsa ya herî mezin e. Yanî dema dibîn mezin e, hûn ji bawer nekin gelek mezin e. Mezinahiya wê hemû 12 kîlometre ye. Yanî ya ji xargê jî piçûktir e, nîvî ya nîvê ya xargê ye. Nifûsa wê 2-3000 kes e, piranî jî leşker in. Ya din ya Timba Mezin meznahiya wê 10 kîlometre ye. Meznahiya wê 10 kîlometre çargoşe ye. Gundek lê ye, nifûsa wê pir piçûk e, gundê Timbê ye. Û ya Timba Piçûk jî Tenê leşker lê ne, gel lê najî. Gelê piçûk e, meznahiya wê du kîlometre çargoşe ye. Du kîlometre çargoşe ye, gundek piçûk e bije em girava lê ciyê stratejîk in. Timba mezin û timba piçûk dikevine hema ser navenda rêya Tengeya Hormuz. Tengava Hormuz bi wî awayî lê niha destê Îranê de ne. Ew Girav destê kî de bin aliyê stratejîk de hem dikarin radara lê bicî bikin, dikarin lê hêzên leşkerî lê bicî bikin, dikarin bişopînin, dikarin rêya gemiya bibirin, kontrolê ser vê herêmê çêkin. Lewre pir girîng in. Em vî nexşa erebî nîşan bidim. Nexşa erebî ez nîşan bidim baştir ez bixwazim tê famkirin. Lê belê ew niha ew Îran e. Ew Îran e ji xwe ala wê hûn dibînin. Ew cihê kesk çêkin Îran e. Ewa din niha lê binin ewa timba piçûk e ya herî destpêkê ya timba mezin e jî ew ya ku li wê derê ye û ya ku nêzî axa sor e jî Ebû Mûsa ye. Ew axa sor Emarat in, Emaratên Erebî ne. Axa zer jî lê bidin e Ew jî Emman e. Emman li cihekê ji hêla Emaratê ve hatiye birîn. Emarat bi wî awayî gihîştiye ser vê behrê, ser behra Mekranê ku ji den hatijin behra Omanê lê behra Mekran ez ê behs bikim çima. Ew axa zer jî ya Omanê ye. Li binê Oman vir hatiye birîn, li vir giraveke wê çêbûye, dîsa axek wê çêbûye ku li ser Tangeya Hormiz e. Tangeya Hormiz jî niha destê Îranê de yanî bi piştî şer bi giştî ketiye destê Îranê. Îranê jî şert danîne pêşiya Amerîka. Amerîkayê weke hûn dizanin 15 şert danîbûne pêşiya Îranê. Yek ji wan gere terka enerjiya atomî bike û terka bombe bike û ya ku zexîre kiriye teslîm bike û hêzên ku derve ne piştgiriyê dikin piştgiriya wan neke û bi giştî gelek şert danîbûne pêşiyê lê bi şertê ku gotibû em ê hemû ambargoyê li ser Îranê jî rakin. Îranê jî ew qebûl nekirin dibêje na hûn ê şer bisekinînin bi yekcarî Hûn ê serveriya me li ser axa ser Hormizê qebûl bikin, êdî kontrola wê tenê destê me de be. Hûn ê şerê li dijî hevalbendê me jî bisekinînin. Bi wî awayî şer têne pêşiya hev. Wê çi be em nizanin lê Serokê Meclisa Îranê Qalîbaf got, dewletek xwe amade dike êrişî giraveke Îranê bike, êrişî giravên Îranê bike, bigire. Piştî wê yekê ew mijar hatine rojevê ku ew girav kîjan in, niha me behs kir ew giravên ku me behs kir em hinekî aliyê wê stratejiyek careke din bi nexşeyan behs bikin. Lê birin niha ew nexşeyek e. Ew li wê derê ew av li aliyekê ku ava me dan bû Îran jî re dice Xelîcê Fars ev Tengeya Hormiz e. Tengeya Hormiz ji xwe navê wê ser e Hormiz yê Kurda ye. Tengeya Hormiz re derbas dibin lê dema derbas dibin pêwîst e bi wî awayî bizivirin yanî ji ber ku Aliyê stratejîk de dema nikarin dîrek rasterast biçin, pêwîst e çerx bikin, bizivirin. Dema dizivirin jî dikevine nêzî Îranê, heta derbas dibin gelek xeter e. Hem bi botan dişopînin hem ser axê dikarin derbê lêdin. Lewre xeter e û bi wî awayî lê birin di vê de jî axa ew ê çawa hatiye parçekirin, mirov dibîne Emanê çawa, Emareta Emîrên Erebî, Emîrên Yekgirtiyên Erebî, Emaratê çawa axa Umanê jî parçe kiriye em dibînin vî derî de kiriye du beş. Hemû jî ereb in ha, hemû jî hemû lîstikê îngilîzan e. Niha îngilîz li vir serê serdest in. Îngilîza 100 sal berê bi wî awayî parçe parçe kirin. Beg û eşîr û axa anîn her yekî got tu mîr, tu wezîr, tu kizîr, nizam tu çi, tu axa, tu qral. Danîne ser û têra dewletek çêkirin û bi xwe xwarin ku dewletên formalîta ne tenê bi serdest in bi wî awayî û îngilîz dixwin. Niha li vir li Emaratê jî îngilîz serdest in. Eger şer çêbe, êrişek çêbe jî mumkin e ku Îngilîz tevlê bibin, bi wî awayî piştgiriyê bikin, piştgiriya emîra bikin, emîrên erebî bikin ku êrişê Îranê bikin. Lewre bi wî awayî dibe ku Îngilîz tevlî wî şerê bin. Niha nexşeke din e nîşa bidim. Niha bi tangiya Hormuz me got kî gere bizivire lê bin çerq. Sedî bîstê nefta cîhanê. Enerjiya cîhanê ya neftê 20% wê ji wan dewletên erebî derbas dibe tê ber Îranê re di ber Emanê re derbas dibe diçe ser behra Mekranê ku behra Belûça bû niha Emman dijin behrê ser behrê ji piştre derbasî Eqyanûsa Hind dibe derbasî awa azad ya cîhanî dibe û derbasî cîhanê dibe rêyeke kurt e bi wî awayî lê Îranê niha rê girtiye û xeracê dibire lê bin ew dewletên ku li wê derê ne. Çi tê famkirin ew jî tengeyên ku wî awayî gelek piçûk in nayêne famkirin bi hewa zeliqîne baş nayêne famkirin li vir ez ê nexşeke din belkî nîşan bidim ew tenê ji bo derbasbûna gemiya belkî bê baş tê bifamkirin lê vir çawa derbas dibin hato çû çawa çêdibe li vir de dema neftê dişînin xwarin û vexwarin û tiştên din jî gelek ji herêmên din dewletên din ser awê re derbasî welatên erebî dibin wekî Behrînê wekî Kuwêtê wekî Erebistana Siûdî Qeterê hemû diketine wî derê ser wê rêyê gere vir de derbas bibin. Ew nexşe binêre ew nexşe ava cîhanê ava azad hemû xuya dike ew ciyê ku sor kirine ew dere ku tengê de derbas dibe ciyê sor binêrin ciyê sor di vir de ew ciyê sorkirî Tengeya Hurmuzê niha digel tenga dibe. Vir Yemen heye. Yemen jî binêrin Yemen jî gelek stratejîk e. Hûsî li wê derê dimînin. Ew jî. Awa ket ku derbazî bê behrê dibe, eger Îran gelek tengav bibe dibêje bi rêya Hûsiya wê wê derê jî bê bide girtin. Ew jî bi çaxê êdî boriya wan nefesa wan dibire. Ew gelek xeter dibe. Cîhanê wê bike alozîke mezin lewre niha şer aloztir nakin. Eger aloztir be dijin Îranê wê derê jî bi rêya Hûsiya bigire hewalbendê wê. Niha gelek wan welatan Şîe dijîn. Îran dikare wan Şîiya bixe hereketê. Ew ciyê ku niha sor kirine jî Piştî tenge derbas dibe dikeve behrê, cire berê behra Mekran digotin, mehra behra Mekran behra Belûçan e. Awa Belûçan bû, awa Belûçistanê bû. Lê niha navê wê dizîne kirine behra Umanê, Derya Uman ku derbasî Okyanûsa Hindê dibe, ew jî Hind û Hindistan e, ji Pakistan e, Efxanistan e bi wî awayî. Lê binerin gelek piçûk in, sê ev in. Lê ciyên stratejîk in ketine ser rê. Niha Emaratên Erebî dixwazin êriş bikin, dibe ku Îngilîz wan sor dikin, dibe ku Amerîka wan sor dikin, dixwazin êriş bikin. Demek berê Yekîtiya Ewropayê gotibû ku ew ya Emîrên Erebî ye, Îran aciz bibû, Çînê jî balkêş e. Bibinêrim, Çînê piştgirî kiribû, Çînê jî gotibû berê berê ya Ereba ye rast e. Çînê wê çaxê şer tune bû, Çînê dixwest Îranê tenga bike, dixwe destê Ereba de be ji ber ku kontrola Ereba hêsantir bû heta ya Îranê. Çînê nedixwest destê Îranê de be, bi wî awayî piştgirî kiribû lê niha di çi astê de ye nizanim. Rewşa stratejîk ya herêmê hinekî Aliyê dîplomasiyê de jî aliyê danûstandinan de jî fikir têne guhertin, her kes berjewendiyê xwe difikire. Ji ber ku Amerîka tengaw dibe, dibe ku Çîn jî bi wî awayî piştgiriya Îranê bike, bêje Îranê ye û Rûs her wisa ji bo ku destê Amerîka zeîf bikin. Bi wî awayî ew sê tengên Ebû Mûsa, Timba Mezin û Timba Piçûk, Ciyên stratejîk in ku Emaratên Erebî dixwazin dagir bikin. Îran dibêje eger dagir bikin em ê binesaziya wê bikine hedef. Îran ji xwe Dubayê dabû wekî hûn dizanin. Dije em ê li binesaziya Emaratê bidin lê bir nem nexşe baştir belkî tê famkirin. Li vir ew e Îran e ew ji ew sê girav in ew jî Umman e bi wî awayî. Ew sê girav gelek muhim in ketine ser rê nahêlin gemî ji behrê ji dem ereba derbazî nava avê bin ji ber vê yekê jî rê kontrol dikin petrol ber derbaz dibe siyê stratejîk in ciyên leşkerî ne û radar hene bi her awayî dikarin kontrol bikin Îran niha li Dubayê xist çend caran li gelek ciyê dîrokî xist. Kes newêre dengê xwe bike. Gelo wê bikaribe şer bike an jî Îngilîzê wê bixine nav şer çawa dibe em nizanin lê roje wê nîşan bide. Li aliyê din berê niha jî PJAK'ê daxuyaniyek dabû, berdevkê çapmeniya PJAK'ê Rêwar Abdanan daxuyaniyek dabû, gotibû ku azadiya Kurdan ne zerer e, ne xeter e ji bo Azeriyan û azadiya Azeriyan jî ne xeter e ji bo Kurdan, pêwîst e em pêk ve bijîn. Azadiyê Kordha berayê Torkayê Azerî yek xeter nîst. Azadiyê Torkayê Azerî berayê Kordha yek xeter nîst. Wextî der cayî misli Urûmiyê mîhenê moşterekimûn ro ba hem ve der kinare hem bisazîm, ayendeyê azadê ma ezanê ma xwehet bû. Be hîç nîrûyî, hîç dewletî, be hîç terefî ke xeyrxahê ma nîst, nemîtûne ûn forset ve ûn ayendeyê azad ro ez ma selb kone. Li ser wê yekê tifaq û hevgirtina Azerbaycanê jî ku du partiya hevgirtibûn, tifaqa xwe çêkiribûn, Tifaqa Demokratîk a Federal a Azerbaycanê daxuyaniyek da dibêje, dibêje tecrubeya jiyana hevpar a Kurd û Azeriyan bi hev re tecrubeyeke serkeftî û baş e, dikare mînakek be ji bo hemû Îrana paşerojê. Bi wî awayî piştgirî daye vê bangê Tifaqa Azerbaycanê. Piştgirî daye Tifaqa Kurdan ya Rojhilatê Kurdistanê ku hemû gel dikarin bi hev re bijîn, bi taybetî mînak nîşan daye jiyana hevpar ya ku bi hev re dijîn Kurd û Azerî cîranê baş in û dikarin bi wî awayî bibine mînakek baş, bibine nimûneyeke baş ji bo hemû Îranê. Li aliyê din PJAK'ê çar xalê girîng ê stratejiya xwe jî careke din ji ra giştî re eşkere kirin. Stratejî, kurteya stratejî bi kurtî mirov bêje ya stratejiya de serwê serdemê ya PJAK'ê ji bo Rojhilatê Kurdistanê û Îranê dibêje bihêzkirina rêveberiyên. Xwecihî yên Rojhilatê Kurdistanê, xwesazî û hevgirtina demokratîk ya Kurda ji bo bidestxistina mafê xwe, bidestxistina azadiya xwe û statuya xwe ya siyasî, bihêzkirina tifaqa Kurdan ya bihêzkirina rêveberiyên gel ku bikaribin xwe bi rêve bibin, azadiya xwe bi dest bixin û statuya xwe ya siyasî misoger bikin. Ya duyê dibêje Hewalbendî û tifaqa di navbera rêveberî û her wisa rêxistin û partiyên Kurdan de bihêzkirina tifaqa Kurdan ya navxweyî, her wisa dibêje hevkariya bi opozîsyon û muxalefeta Îranê re ya li dijî wê rejîmê ji bo avakirina komareke demokrat û ne navendî bi ji bo gihîştina vê armancê jî dibêje Têkiliyên bi gel û dewletên navneteweyî re jî divê bê xurtkirin. Partiya Jiyana Azad a Kurdistan, PJAK, bi wî rengî çar xalan destnîşan dike wekî stratejîya xwe ya sereke ku ew jî me xwest careke din bibîr bixim. Belê şer dewam dike, Îran hê jî di tariyê de ye, hê jî yanî alî ragihandinê de ji ber ku, Hem înternet hem telefon bi giştî hatine birîn, têkilî nayne danîn. Gelek zehmet e kesên ku li ser sînor in têkiliya distînin, kesên partiyên di nava Îranê de ne agahiyan distînin. Bi wî awayî agahiyên ku derdikevin jî bi wî rengî derdikevin. Em vê jî bişopînin, em spasiya we dikin ku we li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad, bimînin di nava xweşiyê de dem baş. Jin, jiyan, azadî.